Ev e beşek ji hewlatiyên gundê Geverkê li nahya Çemankê. Xervebûna wan jî wek ku ew dibêjin ji ber bêbehirbûna wan di karkirin di vê bîra gazê de ne ku li sinûrê gundê wan hatiye hilkulan. Di niha de wek ku nerazîbûn hemî kirîkarên evê kompaniyê derê xistîne û dixwazin layanên peywendîdar evê arîşê çareser bikin eger ne êdî rêkê nadin çi kesek karî di nava evê bîra gazê de biket. Daxwaziya me ew e ev xêr û xêratê ji vê bîrê çêdibin wek kemp wek şofêr şûlket wek amir şûlket li gundê me bin eka vê biçite cihekê dî ev em bêbeher bûn ji vê hemiyê yanî zerara li gundê me dibîtin îstîfade bo xelkekê dî ye ev xelkê li vê re kom bûy û hêşta jî tên û dê hemî jî hêne vêrê û kes vê tiştî ser xwe qebîl nake vê carê. Ev rûke bi caya bîye berallayî. Ev rûke em dil vêre bîn êmnahî û bi tenahî. Heke çi bo me nehate kirin ji şûrê ve jî tehmil ew dikin ew ê berpirs ku çi bo vî gundî nehête kirin. Ku dîv telebên me neyên. Tehmil ew dikin. Çunku ev rûke cihêleke ew wekî bi caya baş muşkîlek çêbîtin ev gunde tehmila mesûliyetê naket. Muxtarê gundê Gevergirê jî dibêjît, Çendîn cara me daxwaza xwe gihandiye layenên peywendîdar lê tenê sozên bêkar dayne me. Çendîn car e û çendîn cih in û em seredanê dikin û heta wezaretê jî çi bi dest me ve nehatiye. Tenê we'd bûn bê mifa, baş e û sibahî û dê çêbît û dê dirist kên û dê keyne du kemp û dê keyne sê û dê keyne yeka mezin û dê hîn erdê we çi çi diyar e nebû. Vê dijî xirê em ê li vêre bîn û ev rûke jî kesek jî ne li midîr nahiyey heta wezîrî yek berpirs jî seredana me nekiriye û berî nûke jî wextê seredana me dikir her çû nehatiye kirin. Gundê Geverkê dikevîte sinûrê nahya Çemankê weko hewlatiyên gundê navbirî dayne diyarkirin. Her ji sala 2010 ê were ev bîra gazê li sinûrê gundê wan hatiye hilkulan. Zêdebarî ku ziyan bi av û daristana gundî re gihandîne, Hewlatiyên gundî jî bê bihir bûne ji karkirin di nava evê kompaniyê. Nîhat Ûremariyên Nartî, Nahiya Çemankê.